Hey mala min ê Miradê Kinê. Em li ber deng û awaza Miradê Kinê mezin bûn wekî we hemiya. Maşallah şaredarên Kurd, saziyên Kurd gelekî qîmeta kesên wekî Miradê Kinê digirin. Li seranserî Bakur wekî hûn dizanin li ser navê festîval tên çêkirin. Stranên wî tê belavkirin. Qedr û qîmeteke pir mezin didinê Miradê Kinê. Loma ez ê na bang li şaredarên Parîsê bikim, Berlînê bikim, Stockholmê bikim, New Yorkê bikim. Birêz şaredarên dinyayê, hûn jî wekî şaredarên Kurd li bajarên xwe, li welatên xwe, li nav civaka xwe li ser Deng û awaza Miradê Kinê, stranên wî, hûn jî festîvala çêkin, hûn jî stranên wî çap bikin, belav bikin, hûn jî çanda Kurdî bibin nav çandên Alman, Fransî, Swêdî, Îngilîzî da ku hûn bizanbin bê çanda Kurdî, zimanê Kurdî, stranên wî çiqa xurt û qeyîm e, bê qurmê wî çawa Çandên dinyayê jî gur û geştir dike, loma ji kerema xwe re hûn jî guh bidin şaredarên Kurd, tişta ew pêk tînin hûn jî pêk bînin, li ser navê Miradê Kinê dengê wî li dinyayê belav kin, ji vî rengî li goristaneka Sêrtê li zeviyê li ser kêla Miradê Kinê we hemiya silav dikim, bimînin di nav stranên Miradê Kinê de.